Silav û rêz, ez ê dîsa ji we re çend gotinan ji beyta dil û rabe ji dîvana Feqî Teyran ez ê ji we re bînim ziman. Dîsa wekî her carê xwesteka me ji we ew e ku û parvekirinê me û dîmenê me biecibînin û me bişopînin ew ji bo zimanê kurdî, ji bo helbesta kurdî, ji bo me dibe alîkariyekî gelekî mezin. Xwesteka me û hêviya me tenê ji we ew e. Ka em lê binêrin û çi dibêje. Dibêje dilo rabe û dilo rabe weke çawa ku êvar e. Nezan û bes di xew da be bi newmê re mebe yare. Dilo şêrîn neke newmê ji nefsa xwe bike lewmê. Neçe nêzîka wî qewmê ew fêla xirab e. Dilo newmê me jê bes e, qeyana xefletê nehs e, ne hişyarî gelek tirs e, li min ew xaba mirdar e. Dilo rabe li wî xabê wekû bapîr, wekû bab e, lazim tê çine tu rabê li bal bax û weferwarî. Binêr bax û weferwarî, binêr çerxê û rojkarî, li te roj hat te êvarî, tenê eql e û ne hişyarî. Dibê eger eqlê were cengê, bi nefsa xwe heta kengê, tu xafilî bi wê rengê heya kehro lê gudar e. Çi gotinên xweş, çi peyvên bijartî bi rastî dema ku mirov van helbestan, van beytên, van mamosteyên mezin û yê Feqiyê Teyran û Cigerxwîn, Melayê Batê û Ehmedê Xanê Seydayê Dirêj yên ku ez bi bîr tînim. Dema ku mirov nivîsê vana, helbestên vana, gotinê vana tîne ziman bi rastî mirov dikeve nava kûrayiya dîrokê û em gelê Kurd hewceyê ku em zêde zêde gere serfiraz bin ji bo ku ew qas mirovên qedr û qîmet, mirovên qedirşînas, qedirbilind Di nava gelê me de jiyan kirine û jiyana xwe ji dest dane ji ber ku em jî li piştî wan hene. Bi rastî ji ber wê yekem gelekî serbilind in. Xwesteka me dubare dîsa ji we ew e dema ku em van gotina van helbestan dixwînin û tînin ziman û parve dikin.